Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbul Rabbi alemê ya salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê gudrî Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekat. Gelî temaşevana. Gelî temaşevana emel derbene di reşayiyê de ne. Reşayiya ne hema me got em ê silafekê bidine we. Pirsê we hebin em ê karibin pirsê we mêzin înşallah di vê reşayiyê de. Hûn dikarin pirsê xwe bikin ka yekî ji me re Mêvandarî şandiya. Em wî qebûl bikin. Pirsê wî hebin bila kerem kê pirsê xwe bikê. Belê gelî temaşevana li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin di vê reşayiyê de. Hevalê Sabrî. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hevalê Seyda. Baş in can savê kerem ke tu bi xêr hatî. Xwedê ji te razî bê rehmet lê bavê te. Tu baş înşallah. Baş Xwedê ji te razî bê. Min got kerem ke pirsê te hebin kerem ke. Xwedê hema xwest got dengê te bikim ya. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê lê tu ji ku de yî? Ez Mêrdîn. Ser çava ehlen we sehlen. Ez sayê Mele Mehmûd im. Kîjan Mele Mehmûd? Mele Mehmûdê Midyadê. Ser çavara ehlen we sehlen ser çavara. Nas dikê? Wala nas nakim wala. Aziz Allah. Belê. Ê? Wala canê de sabê tu çi işî dikê? Ez ez loqantecî me. Ha tu loqantecî ser çava tu li ku dê loqantecî dikê dikê? Mêrsînê me. Ha tu li Mêrsînê. Erê Seyda. Baş. Belê. Seyda. Naxwa inşallah Seyda bada tariyet bêje Seyda. Erê em em li derve me got inşallah em wene Mêrsînê em ê wene li qunta te tê firavînekê bidê me. Ser çavê min ser serê min Seyda. Çav nêş. Xwe Teala bereketê bêxê de Xwe Teala zêde bike inşallah. Belê. Seyda ben sana hayranım ha gerçekten. Xwedê ji te razî bê. Xwedê li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê peyî. Til til Batmanî. No no el Xelîla ma Kerboranê. Kerboran Xelîla. El Kerboran. Belê. Te ekmenlere nas dikî ekmenler? Wala ez sewadlî mewadliya nizanim. Çawa? Min got ez sewadliya nizanim. Sewadliya ji min nepirsa. Ez sewadliya nizanim. Walo bê ma. Ê axayê Kercosê ê ekmenler. Na ez wan nas nakim. Em Kerboranî ne. Kerboran erê. Ez ker erê. Til gundî ez bêjim. Belê el Xelîla ma. Xelîla. Xelîla gundê Kerboranê ye. Rast e. Seyda ji mir dua bik. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê dê bavê te Xwedê Teala alîkariyê we bê. Ez têm destê te Seydayê min. Estağfurullah. Ser çavan e. Ehlen ve sehlen. Xwedê ji te razî Teala ji te razî bê tu va soriya moriya cewabê dikê. Xwedê ji te razî bê. Ed oxur bê şebab xweşî bê ser çavan. Çavê min ser serê min Seyda. Ehlen ve sehlen. Belê hevalê Bulut bila kerem kê werê hevalê Bulut 63. Veka li cem me toriya em dibê no. Yani na. No bi kurmanciye bi kurmanciya me toriya a xelîliya dibê no. Belê heval hevalê Bulut kerem ke tu bi xêr hatî. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî. Xêra Xwedê li te be Seyda. Çawanî tu baş î? Xwedê ji te razî be tu çawan î Seyda? Canê te sax be. Tu ji ku dirî? Wele ji Rihayê me Urfê. Ser çava re ane wisa ez jî ji Mêrdînê me. Sax be destê te baş kim Seyda. Estağfurullah Xwedê ji te razî be. Kerem kem got pirsê te hene? Wele Seyda min dixwest ez te bibînim. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Te be jî Seyda tê ji me re dua kî. Belê. Ser Tamam çava. Seyda destê te maç kim. Estağfurullah. Estağfurullah ser çava. Pirsê me hebe em ê ew bikin. Ser çava re. Ê de başa de naxwe şeva bi xweşî bê Xwedê rehetê bidê. Erê ser rehetiyê Seyda. Xwedê ji te razî bê. Gelî temaşevana ez bi zimanê xwe yî dayikê ez bi kurdî xeber didim. Ez bi ti zimanê dinê xeber nadim. Heger hineka got kurdî fehm nekin wene pêşberî min ez ê bi wan ez ê bi tirkî xeber bidim, bi erebî xeber bidim. Erê. Belê gelî temaşevana gelî xweşik û birayên hêja. Hevalên Yalçin kerem ke tu bi xêr hatî. Hoş terazi be. Alem ala merhaba. Merhaba ser çawan. Çawan û baş in. Teşekkür ederim. Tu çawanî baş inşallah. Helal canê te sax bê, Xwedê ji te razî bê, hemû baş bin û het bin. Hoş terazi be. Xwedê baş. Tu ji ku dê heval? Ulan ji Batmanê me. Ser çavan û sehlen. Kerem ke min got pirsê te hene. Wala pirseka em heye em te dî roja înê em diçine cum'e ya. Belê. Yani xutbe dikeve şûna li mêja nîvro. Belê wextê ku te xutba xwe kir li mêja nîvro ne hewcê tu bikê. Li mêja nîvro min hûn nake. Ne wisa? Arê. Ew pêşiya wê nake sunnet e, paşa wê jî sunnet tê hesabê ne? A em ê beriya wê ji xwe du rekat ferz in û di beriya wê em ê sunneta bikin. Erê lo em şafiî ji me re wisa ye yanî. Arê. Malê ava teşekkür dikim. Xwedê ji te razî bê. Emrekî te heye? Estağfurullah Xwedê ji te razî bê. Xwedê baş Ehmedê va te kêfa me sax ji te re tê. Xwedê ji te razî bê. Her tim hebe inşallah. Xwedê ji we razî bê rehma Xwedê li bavê. Eda baş şeva xweşî bê û xurbê ser çava enûse. Belê gelî temaşevana em ê mêvanekî dî rakin dibê Loqman. Bila Loqman kerem kê werê. Hevalê Loqman got li vir bê kerem ke fermo. Hevalê Loqman. Gelî temaşevana Hevalê çi heval bû? Hevalê Luqman. Kerem ka heval, hevalê Luqman kerem ka. Merhaba ji te re Seydayê me. Merhaba ser çava. Kerem ke tu bi xêr hatî. Tu çawa Xwedê ji te razî be xocam. Tu çawa yî tu baş î xocam. Wisa be Xwedê ji razî bûn çawa ne baş in. Baş in rehmet lê bavê tama başiya te divê. Ez ji delavê qesrê digerim xocam. Ji delavê qesrê ser çava re ehlen we sehlen. Ez jî ji Xelîla gundê Xelîla me. Rast em te zehf teqîb dikin xocam. Xwedê ji we razî bê. Xocam pirseke me hebû. Kerem ke pirsa xwe bike. Wê rojê malakî televîzyonê de digot, digot zarokê geyrî musrûm digot ne cinet ji we re heye û ne cehneme ji we re heye. Digot wê bine ax tiştekî wilo heye seydayê min. No no tiştekî wilo nîne. Çi zaroka go zaroka go biwelidê ew li ser fitrata dînê îslamê tê dinyayê Beriya balixbûnê heger bimrê beriya balixbûnê ku bimrê ew jî cenetî ye. Zarokê kafira jî zarokê kafira jî wextê ku nû çê dibin ew jî misliman in. Beriya balixbûnê ku bimirin ew jî diçine cenetê. Bê guneh in. Guneh ji wan re nîne. Lê ku balix bûn û şûnda êdî dê û bavê wî yan wî dikine filah yan wî dikine yehûdî yan wî dikine mecûsî. Belê. Newlo nexwe ne rast digo xoca ew jî profesor e ma nexwe çima kesî weke we tepkiyê nadê we. Ma ma ka em dernakem li ser televîzyona em di televîzyon an hata pirsî me jî me cewab da. Got em hatibane ser televîzyona televîzyona rê ji me re vekiribane me televîzyona de jî gotibana. Rast e xocam. Xocam çima gorintiya em xuya nake an te li wir nevekiriye? Na xuya dike ez te dibînim. Wa. Ez te dibînim lê tê di reşayiyê de yî. Tê di reşayiyê de yî ez jî di reşayiyê de me. De bila Xwedê rehetiyê xweşiyê bidê te xocam. Başa serçavare oxir bê ane Hocam ez ê tiştekî dî ez ê tiştekî dî bêjim ya îro zêw li cem me hebû ev zêwa Şêx Beşîr te navî bihîstiye ne wilo delavê qesrê. Belê. Ev weke wê nake yanî cayîz e ne wilo tu siqintî nînin. Ev zêwê ku li ser şêxa çêdikin li ser meşayîxa û li ser tirba û li ser miriya çêdikin ew tiştekî ne baş e. Ne baş e. Ya mana Mana malayê me bi xwe têne ser û li erbanê din û. Mala jî werin kî jî werê tiştekî ne baş e. Mala tê xwarinê dê û li wê dê dixwê û. Ew êdî li ser wa tirba ew bûye weke cihê reqs û govenda. Ferqa wa û daweta ji hev nemaya. Ferqa wa û û Werhasil ne û ji xeynî wê got li ser wa miriya heywana digurên ji xwe de ew hê Ew hên guneh e. Newro yani te dibê xêr jê nayê belkî dikevine guneh de jî. Xêr jê nayê û dikeve guneh de jî. Wah. Li cem me jî heye dibê şêx dibê zêva Şêx Mominê hebû zamanekî niha betal bûye. Şêx Momin li vê de jî Şêx Momin heye. Ew jî pîreke salih bûye. Êdî pey re xelkê bi niyeta qenciyê kirin. Got ku em ê ji wan re xêrekê bikin. Êdî hindo hindo êdî bû guneh kete guneh de. Êdî xelkê çûl wê dê reqs û govenda dikin, zilam û pîrek nav hev de û êdî ser navê wê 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 ziyaretê êdî zaroka dixwazin û ji wan miriya tişta dixwazin û dibê bila miradê me çêbê û bila zarokê me çêbibin û bila werhasil dergûşa deydika girê didin evane heram e guneh e yanî. Newlo. Ê de bila xocam Xwedê xweşiyê bidê te. Razî bê û em te taqîb dikin Xwedê xêrata mezin ke. Başe Xwedê xêra we jî qebûl ke me bişopênin. Bila ser çava. Nayê oxir bê en û sen. Oxir bê ji te re jî xocam. Erê. Hevalekî dî, mêvanekî dî hevalê Yavuz. Kerem ke hevalê Yavuz. Merheba van hevala. Hevalê Yavuz kerem ke tu bi xêr hatî. Hevalê Yavuz kerem kin. Ji Edenê. Hevalê Yavuz. Gelî temaşevana ez dixwazim mijarekê ji we re bêjim. Li ser mesela ziman. Gelî temaşevana. Her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Ji ber wê yekê divê ku her millet bi zarokê xwe re bi zimanê xwe bi xeber bide. Zarokê xwe ewil bielmêne zimanê xwe yê esîl. Yanî heger hûn kurd in, ê niha ku li min temaşe dikin ji hemû kurd in, tirk li min temaşe nakin. Gelî kurdan bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidin. Zarokê xwe bielmîne zimanê kurdî. Bi taybetî jî ev miletê me yê ku çiwa va bajarê Banî bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nadin, zarokê wa zimanê xwe nizanê. Piştre êdî zarokê zarokê wa çêbibin, zarokê wan çêbibin ji xwe ji bi nîdî kurdî nizanin, wê kurdî winda bikin. Zimanê kurdî dî wê bimrê wê herê. Ji ber vê yekê ewil bi zarokê xwe re bi kurdî xeber din. Wî çend roj berê di televîzyonê de qey pîrekekê gotibû bi kurdî xeber nedin. Pîrekekê navê wê nabêjim. Pîreke rût û tazî bêedeb û bêheya. Derketibû gotibû bi zarokê xwe re yanî gotibû bi tirkî xeber bida. Ji wan mêvanê xwe re Gotibû bi kurdî xeber nedin. Milet jî nerazîbûna xwe da nîşandan. Milet hemû ew pîrek şermezar kir, eleştirî kir û nerazîbûna xwe da û xeber me ber pê kirin. Ya zehfê va însanê wilo yanî dibê em kurd in û bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nadin û bi xwe nizane bi kurdî. Ya tu di mala xwe de tu bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nadî. Ma wê pîrekê hatiye gotiye di mala xwe de bi zarokê xwe re bi kurdî xeber neda. Tamam di qenala xwe televizyonê de got bi kurdî xeber neda. Ser çava. Ê çima di mala xwe de îdî tu di malê de bi zarokê xwe re bi kurdî xeber neda. Heke tu rastî xwe biemîne kurdî û bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bida. Hevalê Zaza Yaqûb bila werê. Hevalê Yaqûbê Zaza. Hevalê Yaqûb. Selam û rêz xalê mele çawa yî? Merhaba, ehlen ve sehlen, bi xêr hatî. Na xêr da bi dirma te çi ye xalê mele tu baş îşala? Çi Xwedê ji te razî be tu ji ku dî? Ez ji Amedê me xalê mele. Ser çava. Ser çav neyşe xalê mele. Ya xalê mele piskirikekî me heye ya. Kerem ke fermo. Ya xalê mele em bêjin salkî berê bû zanî. Erê salek berê. Erê em wisa rûniştin me nîqaş kir bi meleyê mizgeftê me re zanî. Belê. Em rûniştin min got pişte li mêj nabe zanî xalê mele. Erê çima te got nabê? Ya ev ya xwe qeherand ev ya xwe aciz kir xwe li erdê xist zanî. Erê. Ya min got îşte min got wexta tu ew dî xutbe didî ewna mesa min got tu milê ilmî da nadî mesa xutbê tiştên ku em bêjin hêstên xwe te nadî. Erê. Yani em bêjin tiştê ku yani wisa tu bidê miletê te nadî. Min got tiştê ku ji diyanetê tê tu wana dixwînî. Hmm. Yani wir te propaganda dikî yani em bêjin propaganda îqtidarê dikî. Belê. Yani işte tiştê ku nebe yani em bêjin mesela mizgeft cî ewa nezanî. Em bêjin cî piskirêka cî ewa. Yani em bêjin milê olî milê ewê de. Belê. Ondan sonra viya hat got işte got wisa nabe got ne wek te ondan sonra min jî got min got pişte li mêj nabe ev ya got siyasî görüşa te çi ye mesela tu kî ji ew dikî yani min got ez HDP'lî me tu zanî yani ez got we tu ji ber wî wisa dibêjî yani wisa bi çavekî ew li me mêze kir zanî Belê. yani wisa sanki em kufrî ne sanki em tiştekî nizanin yani vî milî da mêze kir min got pişte li mêj nabe ev ya rast e an Vega dizanê em mijara te mijareke xalê. zaf dûvdirêj e. Ez ê kin ez ê bibirim. E. Vega dizanê halê hazir ti dewleteke dinyayê qanûn û nîzama wê ne îslamî ye. Ti dewleteke îslamî tune ye. Hemû dewlet jî qanûnê beşerî ne. Û di wa Rast e dewleta xalê. de her partiya ku heye jî bê çi partî dibê? A heta B, P, C B. çi partî dibê? Her Rast e dewlet xalê. qanûna wê xeyrî îslamî ye. Ew partiyê tê de jî xeyrî îslamî ne. Te fêm kir? Yek Rast e. partî û yek dewlet îslamî nînin. Hemû qanûnê beşerî ne. Layîqlik, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm. Rast e. Yanî Rast e. hemû partî navê wê, rengê wê, şeklê wê, filanê wê çi dibê bila bibe. Partî hemû di bin sîstema layîqliqê û demokrasiyê de ne. Partî û dewlet weke hev in. Hemû partî û hemû dewlet weke hev in. Îslam yek dewletê û yek partiyê qebûl nake. Bê çilo halê hazir dewletê dinyayê yek dewletê Îslamê qebûl nekiriye ji xwe re. Yek dewleta Îslamê nîne. Ne Îran, ne Siûdî, ne ti dever. Îran ne dewleta Îslamê ye, Siûdî ne dewleta Îslamê ye û ji xwe va dewletê din ê eşkere eşkere dibê em layîqliq in, dibê em demokrasî ne, dibê em komûnîzm in. Yek dewletê Îslam qebûl nekiriye. Partî û orgutê di wan dewleta de jî wan partî û orguta jî wa jî Îslam ji xwe re qebûl nekiriye. Hemû jî Îslamê qebûl nakin, Îslam jî wan qebûl nake. Te fêm kir? Hemû partî wek hev in. Yanî partîkek derkeve wilo xwe bike rengê Îslamê de jî ew vir e. Ew munafiqtî ye. Hinek welo xwe bitêxê rengê Îslamê û tê welo xwe neyêxê rengê Îslamê de jî ew partî ne Îslamî ne. Ewana partiyê bin layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmê ne. Îslam yekê jî qebûl nake. Te fêm kir? Hemû weke hev in. Ya di dua camî mala Allah Teala ye. Dibe ku di camiyê de siyaseta beşerî, qanûnê beşerî, layîqliq û demokrasî, komûnîzm newne gotin. Di mala Allah Teala de dibe ku dînî Allah, qanûna Allah, şerîeta Xwedê bi tenê were gotin. Wate ku qanûnê beşerî hatine gotin li gorî hesabê wê dewletê, hesabê wê partiyê Tiş xeberdan hatine gotin ew hingî nebû xutbe. Ji wê re nayê gotin xutbe ew de nebû mala Xwedê. Ew der bû normal siyasî mitîngek siyasî çi dibe bila bibe. Ya xeyrî îslamî ya. Hemû partî jî û hemû dewlet jî xeyrî îslamî ne. Aynen xalê mele tu zanî xeberdana te bû şekir yanî pişt wî li mêj dibe nabe xalê mele ez dixwazim wî bêjim. Wele tu zanî Xwedê îdî ha ew meseleke ew îdî meseleke dinê ya. Ew îdî ew jê emeliyat ew ser linga pansuman nayê kirin. Ew îdî emeliyat lazim e emeliyat jê re lazim e. Te fêm kir? Rast e gor nêrînê min xalê mele ez bêm nabe. Ha guhê xwe bide min hinek nexweşî hene. Hinek nexweşî hene tê herê saliq ocaxî tê herê acîlê ser linga wê tedawî bikin. Hinek jî hene dibê here emeliyatxanê yoxin baqimê wê te razênin û wê emeliyat hinek nexweşî wilo hinek ser linga û hinek ew kê êdî ev jî meseleka Gol û ser linga nayê pansuman kirin. Divê ku berfirehî werê kirin. Êdî niha ne cihê wê ye, ne ku yanî mesela zaman jê re lazim e. Meseleke kûr û dirêj e. Meseleke kûr û dirêj. Rast e xalê me fêm bû. Yanî va me netîce da me got hemû dewlet û hemû partî weke hev in xeyrî îslamî ne. Divê ku di camiyê de propaganda yek partî û yek îslamî newê yek dewletê newê kirin. Ew partî hemû ê di hemû dewleta de A partî, B partî, C partî hemû weke hev in. Hemû jî xeyrî îslamî ne. Hemû jî îslamê qebûl nakin, îslam jî wan qebûl nake. Rast e xalê me ne. Yani tiştek ku min xwest ez bêjim yani ez neketime kufrê ne wisa bir da. Haşa. Kufrê na yani te jî heqlî. Yani Ew rexneyekî min bû zanî. Ez kinê wê bêjim te heqlî got te çi de te heqlî vêya te got vêya got te gotî İslamê tu nikarê xweşik bêjê tu li gorî emrê tu li gorî emrê hineka tu dibêjî aha bi xebera te ya. Rast e. Rast e xalê mele. Yani xalê mele Yani pişt wî tu zanî ji min re got yani hin tiştên yani em bêjin wisa qut kir avêt tu zanî wî qut kir avêt yani jê revî yani wisa wexta Hemû partî weke hev in. Ê wî çi kir wî malay wî malay partiyeke partiyek ya gote gotî zid qebûl kir yanî ew pês qebûl kir û ya avê dinê qenc qebûl kirin. Êdî ez bêjim ne ez bê hemû partî weke hev in. Hemû jî xeyrî îslamî ne. Yek jî ne di bin sîstema îslamê de ye, hemû di bin sîstema layiqliq û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzm, qanûnê beşerî qebûl dikin, îslam jî wan qebûl nake. Na na xalê me le yani çawa mesela min nego were ser nêrînê me yani em bêjin partiyê me wisa were ser nêrînê min got yani pişte nabe yani ti ti xizmeta yekê dinê dike eşa estağfurullah. Aqlî ana malayê got dilê te mol ser ne nûrê malayê got dilê mol ser ne nûrê mol peyn mêj nekê. Yani ez wî dibêjim a xalê mele. Yani ew me bû çawa pirsa me bû xalê mele qusûrê efû ke me belkî te re ezî jî kir. Ser çavan wisa. Ser serê ser çavê me em ê te bişopînin xalê mele. Ey baş ya mala wa va xudê Ser çavê min şev baş. Oxir bê ser çavan. Eyvallah ser serê min. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja mijareke dinê heyra Vê hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam em têxine serê xwe de. Van cilê xeyrî îslamî, van cilê teng, cilê kurt, evana cilê xeyrî îslamî ne. Bi van cila dernekevne derve, evana cilê şevê ne, cilê xewê ne, cilê razanê ne. Yanî gelî zilama guhdarê jinê xwe bin, guhdarê xwehê xwe, keçê xwe. Gelî zilama qîza xwe musade neke ku bi wa taytik û maytika bi wa cilê teng derkeve derve. Ey zilam musade neke ku xweha te, jina te bi wa cilê teng, bi wa tayt û mayta derkeve derve. Heyrik ew ne nuxmandî ne. Yanî qepalîtî, nuxmandin ne ew e ku şelpekê bide serê xwe û êdî şal û mala li xwe bike. Û cilê teng li xwe bike heyra ew nuxmandin nayê hesêbê. Ew gînik çiplaqa, ew gînik çiplaqa. Yanî a bi cilin lê rût û tazîn a. Yanî ev zilamê ku wilo qebûl bike ku jina wî, keça wî, xweha wî bi wa cilê teng, bi wa tayt û mayta derkeve derva, ew zilam zilamekî bênamûs e, zilamekî deyyûz e. Ne ez dibêjim, pêxemberê Îslamê dibêje, yê ji ber ku pêxemberê Îslamê gotiya, ez jî ez ê bêjim. Tişta ku pêxemberê Îslamê gotî, em Misliman em jî em ê bêjin. Lewra me bawerî wî pêxemberê Îslamî ya. Tamam va cilê teng Wê roja hat di TikTokê de yeka meşhûr heye pîrekeka. Îdî heta niha qey şelpe li serê wê bû, şelpa xwe avêtiya. Navê wê nizanim niha nayê bîra min û ne hewce navê wê jî bêjim. Û we dîtiya. Îdî xelkê jê re gotiye ya te çima tî qepalî bûyî te xwe açiq kir. Ya heyra ew pîrek naqepalî bûye. Ew pîrek ji berê de vekirî bûye. Te fêm kir? Te fêm kir? Yanî qepalîtî ne ku şelpekê bide.